Niha em ji destpêka nûçeyan de behsa êrîşan dikin, behsa bersivê dikin, behsa rewşa welatiyan dikin lê hindek bûyer û geşedan li wê derê çêdibin pêwîst e werin dîtin ku ew hêmanên sereke yên bi serxistina berxwedanan in. Vê gavê tevî hemû kêmanî û nebûna dermanan û zêdebûna êrîşan û nebûna bijîşkan lê nexweşxaneya Xalid El Fecir a li Eşrefiyê li hemberî vê rewşê bi giştî li ber xwe dide, di nava rewşeke awarte de ye, bi her rengî hewl dide birîndaran derman bike û nehêle ku jiyana wan têkeve metirsiyê. Karmend û hemşîreyên wê nexweşxaneyê dibêjin ku ew dixwazin şer êdî bi dawî bibe û ewlekarî misoger bibe. Bînerên hêja ji ber êrîşên komên çete yên girêdayî dewleta Tirk a dagirker weke El Hemzat El Emşat û Nûrûddîn El Zinkî, Meşfa Osman ya ku li taxa Eşrefiyê dikeve ya Helebê bi temamî ji xizmetê derket. Kesên ku li wê derê nexweş hemû ji wê derê derxistin. Niha meşfe li wê derê bi temamî ji xizmetê derketiye. Lê niha bi taybet di van kêliyan de rasterast niha li vê derê em li nexweşxaneyê Şehîd Xalid El Fecr in. ku li vê derê hejmarek mezin ji birîndarên ku di encama wê topa baranê dijwar êrîşên ku ji aliyê van çeteyan ve ji duh ve heya niha heya vê kêliyê tang û topên giran ser her du taxan ser sivîlan pêk tînin hîne jî berdewam dike. Niha li vê derê bi taybet li vê derê em di hundir meşfeya Xalid El Fecr in wek hûn jî dibînin li vê derê beşa lezgîn e bi dehan Birîndar li vê derê têne dermankirin, tevî ku derfetên kêm di destê meşfeyê de li vê derê, tevî ku derman tune, tevî ku doktor kêm in jî lê li gorî derfetê di destê wan de kesên ku birîna wan giran yan jî sivik li vê derê têne dermankirin. Niha di van kêliyan de topa baran li ser her du taxan hîne jî berdewam dike. Em li vê derê bê birîndarin me bir bîn û dixtir jî tune bîn. Û is'af û bela û der û xincî zarok û xincî dera û derman jî tine bî. Kesî me re xwarin nekir jî. Xwazin wata hetî bibê. Yanî bir zarok tên derman tine û der tine ye û îdare jî me re sikîn elhemdulillah saeta kîndiya xweş û heta noka tarif heye. Yanî kes nesikiniye û heta noka tayre jî dikerê li hofê me. Em dixwazin tarif bisikine, em dixwazin zarokê me yanî bi silamet her kes biftê li malê xwe. Birînên wan yanî giran in, sivik in yanî. Heye sivik ne ê heye giran e ê heye şehîd bîn ê heye der bîn. Allah saetê xwe dana vê bes. Yanî kezebî bir xwe dan şewitê Allah saetê xwe dana vê bes. Em vê zanin.